Hevserokê berê yê Partiya Demokratîk ya Gelan hdp û siyasetmedarê Kurd Selahedîn Demîrtaş di derbarê hilbijartinên Serokkomariyê de nerînên xwe eşkere kirine. Demîrtaş gotiye, Ji aliyê stratejîk ve em ji bo wergirtina postê ku li ser asta cîhanê xwediyê desthilatên herî zêde ye, diçine hilbijartinê. Gotiye jî armanca me hemûyan ew e ev post radestî xwediyê wê yê rast ango radestî xelkê bibe. Gotûbêjên li ser navan dûrketina ji vê armancê ye weke ku Demîrtaş dibêje, di vê dema krîtîk de hemû aktorên ku baweriya wan bi demokrasiyê heye, divê di pêvajoya ji nû ve avakirina dewletê de erk û berpirsyariyê wergirin. Luksa kesekî nîne kesekî din tune hesab bike. Tevî yên di bin gefa qedexeya siyasî û yên girtî jî divê hemû aktorên siyasî ji bo ku welat derbasî demokrasiyê bibe pêş û piştî hilbijartinan jî ji boy erkên xwe amade bin. Nerîna bi awayê parvekirina post û desthilatan di vê dema krîtîk de ku em tê de ne, pûçkirina derfeta dîrokî ye. Komara Tirkiyê bi gotina Demîrtaş ya her kesî ye ji ber wê jî erkê wan ew e berpirsyariyê wergirin ji bo gel fedakariyê bikin. Gotiye jî deynê me yê rûmetê ye li hemberî gel ku em ne li pey xeyalên postan li pey îdealên azadiyê bigerin. Tekane riya avakirina siberojeke tendurist ew e ku demokrasiya temam weke saz û manî bê avakirin Demîrtaş dibêje jî, divê dest ji gotûbêjên bê encam berdin, xebateke ji dil û xurt bimeşînin. Niha ne dema dûrxistinê ye, dema kombûn û hevhembêzkirina li dor prensîba ye. Bi vî awahî wê her kes bi ser keve, 85 milyon bi ser kevin.